Malekê derbasî hindir bibim hûn ê bizanibin mala kê ye. Îro em ê li vê derê taştê bixwin. Ka bi min re werin. Kî mezûbana me ye îro? Sînem Xan tu çawa yî? Roj baş. Te cihekî cihekî ji xwe re cihekî xweş dîtiye. Walla xweş e. Dinya ne gelek germ e. Ne. Xweş e mirov holê bere xwe dide kestatî û gelek tiştek xweş e. Ji duh de me xwe birçî hiştiye ji bo taştê. Ew ez jî birçî me. Te çi hazir kirî Sînem Xan? Wextê tu bê hundir tu yê bizanî. Çê nabe em nuha bêjin. Taşta em ê taşta mîran bixwin îro yan ya feqîran? Em biçin? Belê. Temam, baş. Do em min telefon kir, telefonê Sînem Xan kir, Sînem Xan û hemû nas dikin. Keça Mîr Celadet Bedirxan e, prensesa me ye yanî prensesa Kurdan e. Min got Sînem Xan xwe hazir ke em tên li cem te taşteyê dixwin. Min hez kir em te bibin derva, lê te îsrar kir te got hûn ê werin cem min taşteyê Na xweştir e. Ez nizanim tê çi taştê bidê me Sînem Xan. Te got sê reng taşte hene. Na ew taştêya her roj me dixwar. Ez dibêjim yanî mala me li Şamê ew taştêya yanî mast e û ze'ter e û zeytûn e û penîr e. Belê belê belê. Sûriyê yanî tu behsa Sûriyê dikî. Meşhûrek Sûriyê ye Kurda ye tamam. Ev e yanî her roj ev e berî em biçin dibistanê ew biçin kar ev e hazir dikirin gel çay. Û nan û gelek xweş e. Taşta mîr hebû? Na, ew dibêjin nan û şîr taşteya mîr. Nan û dew taşteya derew. Na, hebû. Nan û mast taşteya rast. Ma nan û dew taşteya derew. Îcarê em nizanin. Yê me îro nan û mast. Aha. Taşteya rast. Nan û mast taşteya rast. Ez gelekî ji mast hez dikim rast. Ey gelek xweş. Her roj mast taştê re bixwim. Ey ez jî, ez jî gelek baş e. Sînem xan. Belê. Hûn li mal li ser sifra taştê li Şamê ez behsa Şamê dikim. Mesela tu birayên xwe Diya min, diya min, bavê min em hemî bi hev re rûdiniştin. Belê. Şert mecbûr bû. Belê, belê. Lazim e. Bavê we rûdinişt, hûn hemû Berî em biçin dibistanê yan jî biçe kar, xweha min biçe dibistanê, hemî em rûdiniştin, her êk sehenê wî nizam çî, temam, xarin me dixwar, paşê her êk diçû alê xwe. Yê diçû dibistanê, yê diçû kar. Belê. Li meselen zanî tu tevî kulturek kultureke taştê heye, kultureke sifrê heye. Yekî zû xelas kir a xwarin, ez meraq dikim. Meselen te berî wan xwarin, te têr xwarin. Heta hemî pev re xelas kin şinî. Tu bînin ev kultureke hemû bi hev re yek meselen nabe. Şerm e mirov rabe holê û pişta xwe bide. Û dawî yek kes li ser taştê bimîne. Na, çênabe. Çênabe. Baş. Ev nan bû? Belê nan e. A nan. Ev jî nan e. Ez ê van sahanan jî bibim. Tamam. Sînem xan tiştekî din ez dixwazim bizanibim. Kerem ke. Tu li vê derê rû. Ez ê li vir rûnim, Sînem xan li vir rûdine. Jiyana Şamê çawa bû? Gelek xweş bû. Xweş bû? Belê. Te bîra Şamê kiriye? Gelek. Çend sal in neçûye? Xwedê temam nayê bîra min, bes ev ji mêj ve ye. Wê rojê hevpeyvînek gel min çêkirin. Erê. Ji me re gotin kîjan welat ev êdî ji te re xweş e? Min got Şam û Kerkûk. Çima Kerkûk? Çima Kerkûk gelek xweş bû. Tu li Kerkûkê maye? Belê, 60 heta 74 em ji Kerkûkê derê xistin çiko em Kurd in. Koçber kirin? Em derê xistin. Ev ê diya Ehmed Hesen li Bekir. Me rehmetî mêrê min Selah Seedullah li Şerîka Niftê şûl dikir. Belê. Eh, çima em Kurd in. Û ez jî seroka Yekêtî Afretan bûm li Kerkûkê. Ez ê çayê bînim Sînem Xan. Ê baş e bes. Tu rûne. Tu zêde westa bûyî. Ez ê ku derî rûnim? Tu li cihê cihê xwe rûne. Ez ê Ayetilkursî pişt pişt min e heta hûn çavek li min nedin. Tamam? Ya Xwedê. Min zanî çi meraq kir? Min bêhtir xwest bizanibim. Min jiyana Mîr Celadet Bedirxan meraq kiriye Sînem Xan. Danûstandina wî bi we re çawa bû weke bav? Gelek baş bû. Gelek baş bû. Belê gelek baş bû. Û ev êdiyek hebû yanî wek nîzamek, qanûnek heye. Em çi bikin, çi nekin, kengê em baxivin. Ve wextê em ji dibistanê dihatin heker me dît rûyê wî geş e, eh me dizanî xweş e. An heker em dihatin me dît holê Rûniştiye holê û rihê xwe girtiye û em direviyan. Em çûn oda xwe, me digot diyar e tiştek nexweş heye. Bêtir ji çi aciz dibû? Wela hîç aciz diba, hemî dijê kurdatî xwe û tiştê ku mesela dixwastin çêkin çê nedibû, tiştên holê yanî hemî jiyana wî çi bû? Kurdatî bû, nivîsandin bû, ev ê bû belê. Sînem Xan Evaya zeyta. Efrînê. Efrînê? Belê, belê. Baş e, zeyta Efrînê. Min cemaetek hene bo min zeyta Efrînê tînin. Baştirîn zeyt dibêjin. Yê Efrînê ye, belê. Dinyayê jî belkî ya Efrînê. Wextê em li Şamê bûn, Ehmed Muxtar hebû, ew yê Efrînî ye, ve ji me re zeyt û zeytûn dianî ji Efrînê. Ve em hîn bûne. Dostên bavê te rehmetî kî bûn Sînem Xan? Yanî ê ku dihatin, diçûn û û Mîr Celadet bêhtir li gel wan semîmî bû yanî gelekî nêzik û dost bû. Wellahî ji hemî avê dîtir bû Husên Beg Îbiş û avê dî jî Hesen Axa Haco, Mala Haco. Hirço Şahîn û birayê wî belê ev hemî yanî dihatin dev me. Hevalek wî jî gelek nêzîk hebû Xelîl Hebel ew vêdiyek hebû dermanxane li Şamê fe çû cem wî û sohbet dikirin û ew bavo erebiya wî yanî ne gelek baş bes yanî hemî wext mal Mêvan hebûn, dost hebûn, mirov hebûn. Yanî mirovê me jî gelek hebûn. Mixabinî niha nimayne. Ez çay çawa ji te re dadim? Giran yan sivik? Hinek av ji kerema xwe. Sînem Xan, tiştekî din meselen tê bîra min. Bêje. Bavê te hinek dibêjin halxweş bû. Hinek jî dibêjin yanî mîr feqîrî çû. Kesek tune bû yanî meselen dewlemendên kurd hebûn alîkariya wî bikin çi di kovara Hawar de çi jî di yanî bi rastî eger ne Mîr Celadet Bedirxan be ev kurdiya latînî a ku niha em pê dixwînin û dinivîsînin tune bû. Yanî kurd Deyndarên mîr in di meseleya alfabeyê de. Ez ji te re tiştek bêjim, te got halê wî. Kesek tune bi piştgiriya wî bike, alîkariya wî bike. Halê wî xweş bû, yanî. Şîrîn, şîrîn vedixwiyan? Na, na, bê şekir. Bê şekir? Belê. Qîmeta xwe zanî ya Sînem. Na, ez şîrîn im. Wela halê, belê. Wela tu şîrîn î, bi rastî ez bê micamele. Na, ya rastî ew tu dibêjî, yanî halê wî xweş bû, nexweş bû. Yê muhim. Evê halê wî ew bedel emlak distand û kar dikir û paşê rehmetî diya min jî mamoste bû, paşê mudîreyê dibistanê bû. Yanî ne tu bêjî milyonêr e û ne tu bêjî feqîr e. Roja te çawa derbas dibe Sînema? Bi Xwedê roja min gelek xweş e. Te aciz nabî? Ne aciz, ez ê çima aciz bim? Te te çawa rehmetî Selah Sadullah nas kir? Oho. Ez bi pê tiştan dikevim, va edeta min e. Divê te. Ev e sirrek e. Ta di derzê re kî. Li cem me wer dibêjin, ta di derzê re kî. Ev e sala 57. Konferansa Dijî Kolonyalîzm li Atîna bû. Yadê dawet bû. Fe hingê rehmetî Selah li Îngiltera serokê qutabiyanê Kurd li Ewropa bû. Ve ji me re got, ji Selah re binivîsîne bêjê eve Enwanê Yadê li Atîna bila wek piştgîriyek bişîne û yek bo mamê te Kamran jî. Min jî şand û ewan jî piştgîrî ji Yadê re şandin. Eve 57. Vexidim 59 ez ji camia ji zanko têm nameyek bo min û yek bo Yadê ji Selah. Çi nivîsandiye tê de? Welahi tu te heval heye, te dizgirtî heye. Min got bismillah ev çi dixwaze? Ve rehmetî xweha min got, got min nekene tu nizanî dinya çawa ne. Min gotê wela min nîne bes kes masî di nav avê nakire. Em hevdu bibînin paşê em ê qerar bidin. Wellahî 59 li Bêrûtê me hevdu dît û. Te jî dilê xwe xistî? Belê. Yanî kî zeyt û ze'tera Efrînê bixwe poşman nabe. Na? Min nizanî çi meraq kir. Kîjan bajarê Kurdistanê yan jî cihê Kurdistanê ji te re pir xweş e? Kerkûk. Kerkûk. Yanî dibêjin Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Walla Kerkûk dilê. Heq kiriye. Kerkûk dilê min e. Niha rojê xwe çawa derbas dikî? Bêhtir. Roja xwe wellahî mêvan. Mêvan pir tê. Belê. Û paşê ez xwarin çêdikim. Bi xwe çêdikî? Belê. Û evê dî jî min programek jî heye ez bîranînê xwe dinivîsînim. Aha, ew jî tiştekî baş e. Ev nû bû ji bo min. Ev welew tiştekî zehmet e. Gelekî. Na, çima tiştên hene wextê tên bîra mirov, mirov dilê wî dişewite yanî. Ey, ey. Û paşê min evê diyek heye, programek me heye. Ew program Kurdê me yê Bakur, kes heye Bakurî li vir? E. Gelek Tirkî diaxivin. Fe min jî ev êdiyek çêkiriye, heçî Tirkî biaxive ceza dide. A vê jî vê jî gerek e zanibin, xelk temaşevan zanibin. Kî were mala Sînem Bedirxan? Li derve jî heker min Kurdê me yê Bakur dît Tirkî diaxivit ez pir ji wan distînim. Tu wan bermine weke derîbê ji wan. Na dihêje wî êke dî jî heye. Derîbê ez pêşî ji wan Ha tamam. Derîbê her kesê were vê malê mala Mîr Celadet Bedirxan mala Keça Mîr weke were bi rastî weke were mozexaneyekê weke were arşîfeke netewî ya Kurdî lê hayê we jê hebe bi tirkî neaxifin her kesê ku bi tirkî biaxife li vê derê Yan erebî. Bedirxan yan jî erebî ceza dide. Ceza çi ye? Çiqas pere jî distî? 5000 dînar. Ê hindik e 5000 dînar. Baş e. Baş. Ev yek e, ev yek e. Deqakê. Te wan peran çi dikî? Hêj pereyek dî heye. Tu nahêlî ez temam kim. Kerem ke. Heçî xarina xwe jî temam neke. Aha. Ew pere ez di bere xwe dim. E. Ew jî ceza dide. Çima li dinyayê ez bêjim 3 milyar çend birçî heye û li vir xarin dihabêjin. Peyê xarina xwe temam nake 5000 dide. 5000. Ve ev pere ez kom dikim û tişta dikirim diçim kampa. Oh. Sînem Xan, taşta te bi rastî gelek xweş bû. Afiyet be. Taşta mast, taşta rast. Na, na, nan û mast, nan û mast, taşteya rast. Nan û mast, taşteya rast. Û niha kameramanên me, hevalên me çav berdane dilê wan dimîne. Li cem me çi digotin? Em zarok bûn digotin wê bi şev me'er werin te. Yanî cemacê ew hebû. Bi şev digotê di xew de, di xewnê de me'ran bibînî. Ji ber ku hinekan dîtiye tu tiştek kirî dilê wan tê de maye. Em çi bikin yanî? Lê çi bikin îro? Sînem Xan, min tiştekî din xwest bizanibim. Tu bi çend zimanan dizanî? Ev ê ha. Kurdî. Kurdî, Soranî û Kurmancî. Erebî, êdî Erebîyê eslî û Iraqî û Sûrî. Frensî, Îngilîzî, Tirkî û Almanî. Di vê malê de tu bi tirkî biaxivî tu gerek ceza bidî. Ez naaxivim tirkî. Di vê malê de edî ji nav şin ve ez ê kesê li vir kar dikim te re bibêjim Sînem Xan li vê malê bi tirkî axivî gerek e 5000 dînar ceza. Min nîne hêj meaş min nestandiye. Yanî mala te ava be. Afiyet be, afiyet be. Gelek baş bû. Gelek. Edeteke min heye Sînem Xan. Ez li ser taştê yan li ser xwarinê dema ku ez dest bi tiştekî bikim Nizanim çar pênc tiştan, deh tiştan bi hev re. Afiyet be. Bi hev re bixwim. Te çawa berî berî ku ez ji bîr bikim, te çawa ev siheta xwe parastiye? Dê çavekê li min bidit. Kes te ne, kes te çavînî nake. Textekê lê. Nabînî ayetel kursî pişt min e. Wellahî êdî ez jî nizanim. Ez dibêjim, ez dibêjim mezinbûna me gelek tesîr hebû. Xwarin û paşê tê bîra min her roj ya dê hebek da me. Tê de vîtamîn û nizam çî tê de hebû. Hûn dema biçûk bûn Belê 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 û heta û hestiyê me maşallah temam in. Heta nuha. Siheta te jî baş e? Wela baş e. Bes İnşallah her demê. Çokêt min hinekî têşin. Ve her roj ez dibêjim çokêt min şikestin neşêm çim mala xwe jî. Eh. Bisek te tiştek anî bîra min. Strana jî dibêjî weke dengê te xweş be. Dengê min ne xweş e bes ez hez strana dikim. Rehmetî diya min ji min re digot xwezî tu dersê xwe bizanî wek tu van strana dizanî. Te ji çi strana hez dikî? Heçî stranek derket ez pê re me erebî be, frensî be, tirkî be ez gel wan im. Ji çi stranê hez dikî? Gelek stran ez hez dikim.